Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Perwerdehî kengî dest pê dike? Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Pîrekek ji bo diziyê li trênê siwar dibe. Piştre di kompartimanê de zilamek bala wê dikişêne. Ji bo wî bişelihêne nêzîkî zilam dibe, him pêr diaxive him jî bi zanatiyek mezin cuzdana wî ji bêrîka wî derdixe. Piştî cuzdanê derdixe xwe dide alî û diçe cihê destavê. Li wir wexta perê di cizdan de dijimêre ferq dike ku zilam ji gerdena wênî zêr jê diziye. Vedigere cem zilam û îtiraf dike ku cizdana zilam diziye. Heyranî wî maye bê zilam çawa gerdanê wê yî zêr jê diziye. Piştre vê teklîfê li zilam dike. Wer ez û tu bi hev re bizewicin. Lewra tu jî bi kêmasî wek min mahir e di diziyê de. Ez û tu em ê zarokên xwe di vî alî de pêş de bibin. Zilam teklîfa pîrekê qebûl dike û pê re dizewice. Piştî demekê pîrek bi hemle dibe. Wexta ji bo welidandinê pîrik amade dibe û pîrik karê xwe bi zanatî tîne cî. Belê tiştê xerîb e destekî pîrik destekî pitikê girtiye û pîrikê wexta xwestiye destê pitikê veke, pitikê di wê kêlîkê de hingilîska pîrikê ji destê wê derxistiye. Wexta bavê pitikê vê weziyetê dibîne bi berger ji pîrikê re dibê, Ebe xanim ez di bextê de Dest nedeyê. Ev karê wê yekem e, hungilîsk oxira wê ye. Buhaya hungilîskê çi be ez ê bidim. Belê ev meselok xweş, jiyan bi dersa dibe geş. Ka em binerin bê ji vêna em karin ji xwe re çi şîreta derxin. Belê carek din me fehm kir ku perwerdehî di zikê daykê de dest pê dike temaşevanên ezîz. Belê kesên doza ewladên qenc dike bila di zikê daykê de dest perwerdehiya zarokê xwe bikin. Kesên di hemla dê de qîmet nede zarokê xwe, dawî jî zor nikare qîmet bide wan. Di dîrokê de bi ceribandin û zanînan qet'î ye ku di hemla dê de li zarokên xwe sekinîne, hemla wan bi helalî, guhdarkirina ders û zikr û Quranê derbas kirine, kesên zana, aqilmend, rênas, faqîh, mujtehîd ji wan hatine holê. Yanî kesên ku hîn di hemla dê de li zarokê xwe xwedî derketine û ew bi edeb û exlaqê Îslamê ew gihaştine, kesên alim û zanyar ji wan hatine holê. Mînak ji wan kî ne? Mînak ji wan Îmamê Ezam Ebû Henîfe ye, Seydayê Bedîuzzeman e. Rebbê me zanayiyek li ser perwerdehiya zarokan nesîbê me ke. Ku rêzanên ji mer bes ayetên Quranê pîroz bin, zarokên me jî bike sebeba nêzîkayiya sebeba ketina bihiştê. De niha bi xatirê we şeva we yê mayî xweş. Daha dê Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.